Kesayetên rojavayî li dijî Komara Îslamî ya Îranê biryarname pêşkêşî Lijneya Rêvebirin Ajansa Enerjiya Atomî ya Navneteweyî kirine. Li gorî Associated Press, raporek ku ji hêla Brîtanya, Fransa, Almanya û Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê ve ji Lijneya Rêvebirin IAEA re hatiye şandin nîşan dide ku Îranê bi tedbîrên ewlehiyê yên Swê pabend nebûye. Li gorî pêşnûmeya biryarnameyê ya ku li Lijneya Rêvebiran hatiye belavkirin, Îranê ji sala 2019 an vir ve bi tevahî û bi lez û bez bi mufetişên IAEA re di derbarê tesîsên nukleerî yên ragihandî û çalakiyên têkildar ên li deverên ragihandî de red kiriye. Di belgeyê de her wiha tê gotin ku nebûna şefafiyeta rejîma Îranê di peydakirina garantiyên pêwîst de ku bernameya wê ya nukleerî bi tevahî aştiyane ye, pirsên ku dikarin bikevin nav desthilata Konseya Ewlehiyê ya Netewînî, dezgehek ku karê wê yê sereke parastina aştî û ewlehiya navneteweyî ye, derxistiye holê. Pêşniyara biryarnameyê bang li Rêvebirê Giştî yê Ajansê, Rafael Grossi, dike ku hewlên Swê ji bo bicîhanîna bendên vê biryarnameyê û biryarên din ên Lijneya Rêvebiran bidomîne.